Pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan ji hêla Meclisa Malbatên Şehîdan û Şêniyan ve hate paqijkirin. Meclisa Malbatên Şehîdan a bajarê Qamişloyê bi beşdariya şêniyên herêmê, malbatên şehîdan, endamên saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî, komîn û trafîkê xebateke paqijiyê li Pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan pêk anîn. Di vê çarçoveyê de derdora pekrewangehê û goran hatin paqijkirin û giyayên hişk hatin rakirin. Ev xebat her di du heya sê mehan ji hêla Meclisa Malbatên Şehîdan ve tê meşandin. Kesên beşdar dan zanîn ku paqijkirina pekrewangehê li hemberî berdêlên ku şehîd dane pir kêm e û anî ziman ku parastina pîroziya pekrewangehê erkê hemû kesan e. Li ser bangawaziya Saziya Malbatên Şehîda ji bo paqijkirina bajarê Qamişlo hemleyeke dest hatiye pêkirin. Îro ji şehîdlika Şehîd Delîl Sarûxan de dest pê bû. Em jî weke PYD beşdarî vê kampanya paqijkirinê bûne. Em jî xwe endamekî vê saziya dibînin û xwe endamekî şaredariyê dibîne. Her kes gereke xwe endamê şaredariyê bibîne. Endamekî fexrî be, endamekî tewî be. Tenê em barê xwe ça nekine ser saziyekê. Ev bar berpirsyartiya me hemiyan e. Çi ji parastinê dibe, çi ji berxwedanê dibe û çi ji paqijkirinê dibe. Paqijî jî navnîşana bajarê me ye, navnîşana. Îro hemle him PYD, him Kongrasdar, him Meclisê Malbatê Şehîda, him me yê terafîkê em hatine goristanê ji bo goristanê paqiş bikin. Ev e hemle me ev e. Û em hêvî ne ji her kesî yeke bangewazî yanî xwedî vê rûmetê derkevin yanî hatina we goristanê heke bîr anînê şehîda jî bin, heke çixare bin, heke qotiya ava bin, neavêjin goristanê. Nirxê herî bi rûmet Şehîdê me ne, goristanê me ne, gereke her kes xwedî li va goristana derkeve û ji bo paqijiya wê û ji bo navê ne bi rastî jî em çiqa bibêjin hindik e ji bo wan e.